5 devera Geverê mabeyna gundê Xirwate û Şakêta. Serhat yek. Gotineka mezin a dibêjît simbêl jî danane ser riha yan jî rih jî danane ser simbêla. Eve tête gotin wextê êk berd geriyêt ku da faydekî bi xwe ji tiştekî biket, ewî tiştî dê ji dest det û dê êkê dî jî dante ser, bi herduka dê xisaret bît. Bêjin mirovekî li gundekî kavrek hebû, bi xwe kiribû di kutanê de û çavê xwe dayê ribî tet kir, da bi xwe bifiroşît. Rojekê hat berê xidayê û sebra kavrê min nahêt, vêt ez êkê dî jî peyda kem keme gel da sebra wa bêt, da law çê bibin. Îna rabû, çû, got ma ez çi mecbûr im çim kavrekî bikirim, hema dê çim ber gundekî an ber kerekê pazî, dê êkî dizim û dê înim deme gel. Îna ew jî rabû 40 gundekî 40 ber kerekê pazî li ber rawestiya, Kovrek dizî, dizî îna ew jî kire digel kovrê xwe û vêca çavê xwe dayê heyamek pê ve çû. Ribî te kirin gele law çêbûn. Piştî heyamekî got êdî wext e ez bibem bi xwe bifiroşim. Îna rojekê hat kinif kire stûyê wa û dîv xwe ra kêşan birine meydanka pazî. Ewî jî wextê çûye meydankê kinifa wa berda wêrê û bi nav meydankê ve çû pîçekê bi nik mirovekî ve çû evê dibikirê dipazî, gotê min du kavrê teng ka tu nakirî. Îna ewî jî gotê belê dê kirim ka here nîşa min bide da bazar keyn. Îna ew jî lê zivrîn berê xidetê kavir li wêrê ne. Nebêje wextê kinifa kavra berday hema êkê li wêrê bû ew jî wekî wî diz bû. Hema destê xwe li kinifa kavra da û kavir birin û dizîn û û here heko tu diçî. Hindî ewî jî ewê ewî û bi kirî li kavra geriyan vêrê wêra heko em kurdî dibêjîn erd kum bû û kavir çûne tê de. Hindî ew meydan têk veda ser û bin kir ne herê kavir çon û çûn. Hindî lê geriya nedîtin îna bêhîvî bû rabû bi wa ser û dila ve zivrî mal. Vêca eve ye heko dibêjin simbêl jî danane ser riha. Kovrekê helal hebû, îna rabû êkê heram kire digel, heta yê heram jî çoy û yê helal jî çoy. Û ewê diz, ewê herdu kovrêt wî jî dizîn. Ewî jî kovr birin kirine di kutanê de, spêdê tê di berê xidetê gurgê ketike kutanê. Herdu kovr yê dirandîn, yê xarî xarî, yê dî jî yê maye di wêrê de. Eve ye heko dibêjin malê perwe hatî dê perwe çît. Vêca heke mirov bi helalê xwe têr nebît, çi cara bi heramê kesê jî têr nabît. Vê hemî gava berê mirovî li helalî bît da Rebbil Alemîn rizqê mirovî zêde ket û bereketê bêxîte malê mirovî. We axiru de'wana enîlhemdulîllahî Rebbil Alemîn. Ev cihê ez lê jî dê bêjî şinîka serê biharê ye li vêrê.